Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema stûdiyên Rûdawê li Hewlêrê îro sehê meha 11 e. Şemiye Dilbixwîn Dara me ez ê bulteneke taybet, romaleke taybet bi şerê Helebê ji we re pêşkêş bikim. Îro em ê bultenê bikin bulteneke taybet bi wî şerî romale lê destpêkê ser nûçeyên me hene, headlineên me hene lê temaşe bikin û piştre dî em derbasî nava vê dîbeytê dibin. Şervanên Kurd YPG û HSD balafirxaneya navdewletî ya Helebê xistibûne bin kontrola xwe lê piştî çend saetan Cebhetun Nusra careke din derbasî nava balafirxaneyê bû. Piştî heşt salan yekemîn car herêma Şehaba û taxa Şêx Meqsûd gihîştine hev û bi temamî ji aliyê Kurdan ve hatine kontrolkirin. Serokê Îstîxbarata Eskerî li Helebê jî hate kuştin. Çekdarên Cebhetun Nusra pirraniya bajarê Helebê xistine bin kontrola xwe, piştî Seraqib bajarê Muarretun Ne'man jî dest danîne ser û berê xwe dane Hema 15 kîlometran nêzikî Hemayê bûne. Li ser pêşhateyên Helebê û şerê ku çêdibe hikûmeta Sûriyê civiya, daxuyaniyek belav kir û got ew ê axa Helebê bost bi bost ji destê terorîstan derxînin. Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov û yê Tirkiyê Hakan Fîdan axifîn û tekkezî li ser rêkeftina Astana kirin û xwestin aramî çêbibe. Hakan Fîrat got, Destê wan di şerê Helebê de tune ye, lê ew ê tedbîrên xwe bistînin. Min got îro dîbeyteke taybet e bi şerê Helebê li Sûriyê û bi taybetî li Helebê çi dibe? Ev çar roj in her kes li bersiva vê pirsê digere. Wê di rojên bê de çi rû bide? 100% hîn kesek nizane. Paytexta pîşesaziyê li Sûriyê Heleb ku ev demek bû aram bû, çekdarên Cebhetun Nusra li gel hêzên din yên opozisyona Sûriyê bi piştgiriya Tirkiyê derbasî nava taxên wî bajarê mezin bûn. Niha Bêhtirî 300,000 Kurd lê dimînin. Piraniya wan xelkê Kobanê û Efrînê ne. Cebhatun Nusra ku ji aliyê Neteweyên Yekbûyî û Ewropa û Amerîka ve weke rêkxistineke terorîst tê naskirin, dixwaze Helebê bike weke Idlibê û bi hikûmeta xwe bi hikûmeta înqaz ve girê bide. Balafirxaneya Navdewletî ya Helebê çend saetan kete destê şervanên YPG'ê lê piştre çekdarên Cebhatun Nusra dest danîne ser. Em ê îro vê bultenê bikin romaneke taybet bi şerê Helebê. Husên Emer baş agadarî rewşa Helebê ye, demeke dirêj li wir maye, hem xwendevan bûye li wê derê hem jî mamoste bûye, ji nêzik ve dişopîne. Berpirsê Dîska Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ye. Li stûdyo mîvanê min e Husên tu bi xêr hatî. Spas dil bi xwîn. Li Helebê bûyî min got, te hem xwend. Belê. Bûyî mamoste li wê derê. Belê a. Husên ka vîdeo li bînin, ka wê xerîtê nexşeyê bînin zehmet nebe. Cebhet Nusra niha tehdîd gihîştiye ku derê Husên? Dil bixwîn Cebhet Nusra û hevpeymanê wê bajarê Heleb timametî kontrol kirine ji bilî ew taxê ku di destê hêzê Kurdî de ne, destê Hesedê de ne. Aha. Wekî dî timametî kontrol kirine sînorê bajarê Helebê berê ji aliyê Rojava û Başûr ve derbas kiribûn, gundewarê wê jî kontrol kirine. Niha li rojhilatê Helebê jî sînorê bajêr derbas kirine, ketine nav balafirxaneya navdewletî ya Helebê de. Balafirxane do ne, ya navdewletî ya sivîl heye, di teniş de jî balafirxaneyeke serbazî heye. Li Nêrebê ne her Li Nêrebê ne, li gundewarê Helebê, ê rojhilatê Helebê ne. Nêreb bajarokekî Serê xwe ye, ne taxeke Helebê ye. Rast e. Du beş in jî. Beşek nêre bi xwe bajarok ku xelkê navçeyê ne û her pê ve kampeka penaberê Filistînî ê kevn heye. Muxeyem Nêreb. Muxeyem Nêreb jê re dibêjin direx hev de ne. Yanî wate ji xeyrî ew rista ku ji Eşrefiyê, Şêx Meqsûd, Bustan Başa, Hilok, Şêx Faris, Henano, ew rista ku ji Eşrefiyê ji bakur rojavayê Helebê diçê heta bakurê Helebê û digihê bakur. rojhilatê Helebê ku vêca diçe gundewarê Helebê ku Hesedê kontrol kiriye heta digihê Dêr Hafir li hember Babê di navbera Babê û yanî herêma Babê û herêma Minbicê de ev di destê Hesedê de ye wekî dî tevahiya bajêr hemû taxê xwe û dewr û berê bajêr jî bi timametî ketiye destê Desteya Tehrîr Şam û hevpeymanên wê. Ev Hesên ev herêma Şehba e. Belê. Til Rifat ew mentiqa Til Rifat. Til Rifat navenda herêma Navenda herêma Şehba. Ev rengê zer hûn dibînin rengên zer rengê zer di destê Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG'ê de ye. Hûn dibînin ev ê edî gihandiye Taxa Şêx Meqsûd û Belê, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi ser hev ve vekirine û çûne Bustan Başa û risteke taxa heye heta digihê Henano. Henano weke komelgeheke niştecîbûnê ye. Xelkê dikeve bakur rojhilatê Helebê. Wê navçeyê ji aliyekî ve bi navçeya Şehba ve girê didê. Eger tu bi aliyê bakur de herê, diçê Ehdas û diçê navçeya Şehba, navenda navçeya Şehba jî Til Rifat e. Eger tu bi başûr rojhilat de herê, wiha rêz yanî xet diçê heta Dêrhafir. Mebesta Hesedê jî ku ji Dêrhafir û heta Minbicê rê werê vekirin di nav navçeyê hikûmeta Sûriya de ji bo ku Minbic û Şehba û taxên kurdnişîn li Helebê bi ser hev ve vekirî bin, ev tedbîr jî hatiye girtin ji bo ku hêzê kurdî Hesede çi ew ê ku niha li Şehba dimênin, çi ew ê li nav Helebê ne newne dewrpêçkirin û rê li ser wana newrê girtin. Pêşhateyeke heme bi nîv deqeyê dil bixwîn. Pêşhateyeke gelekî nû û metirsîdar heye. Ew grûpên ser bi Tirkiya ve ji nav Babê piştî Tadf kontrol kirine hatine ber û başûr de hatine, niha gihane heme heme rojavayê Dêrhafirê, ew navçeyê ku Hesedê lê bin bi nav wan navçeya de hatine. Yanî niha belê bidebit li rojavayê bidebit li rojavayê Dêrhafirê pêş de hatine. Yanî wate niha niha hêzê Hesedê ê ku xeta Dêrhafirê ne, ne hevsînorê Hêzê hikûmeta Sûrî ê mane. Bûne rû bi rûyî hêzê opozisyona Sûriyê a bi ser Tirkiyê ve. Werim ser cihekî din. Ev cihê herî yanî piştî ku Me'rut Nu'man kete bin destê çekdaran. Ew li başûr e, a li xwar li başûr. Cêde edî têne jêr. Dil bixwîn pêşketineke gelekî gelekî bi lez van grûpa li aliyê başûrê Idlibê kiriye. Niha gihane ser sînorê Hemayê. Bi fi'lî gihane ser sînorê Hemayê. Letamna maye, yanî bajarokek maye. Dibe ku Helfaya hê bi timametî neketibe destê wa de. Wekî dî gihane ser sînorê Hemayê. 15 kîlometran eger ev gihîştibin Hema. Yanî li gor zanyarên zanyariyên herî Belê belkî kêmtir ji 15 kîlometre jî maye ji Eger ewana gihîştine Hema, dî nêzîkî Hums dibin. Belê Hums û Hema em tev dizanin tenê 40 kîlometre di navbera wa de ye. Hema bajarê çarem e li Sûriya bi meznahiya xwe, Hims jî bajarê siyem e piştî Şam û Helebê. Eker li Hemayê rêgirî li wana newê kirin, li wê derê newne rawestandin, rewşa serbazî li Sûriya bi timametî ber û qûnaxeke diçe. Hebûna hêzên derdikeve. Baş. Metirsiyê li ser mentiqeyên Kurdî çê nakin. Minbice, Piştre Kobanê tê, piştre edî herêma Cizîrê tê. Belê dil bixwîn dema ku şerek çêdibe û şerekî wiha gur û bi coş pêş dikeve, qet tu nikarê bêje metirsî li ser hêzê kurdî nîne. Rewşa hêzê kurdî li Şehba jî û li nav Helebê jî û ew xeta ku li gundewarê Helebê jî vekirine heta Til Eran û Til Hasil ku du gundê kurdnişîn in li rojhilatê Helebê û hawîrdorê wa wekî dî ereb in. Ew hêz jî metirsî li ser wan heye û navçeya Minbic jî navçeya Minbic jî metirsî li ser heye ji ber ku em dizanin ew grûpê çekdar ji çend roja ve hêzê xwe kom dikin li ser sînorê Minbicê jî û li ser sînorê Şehbayê jî. Tiştê ku bûye rêgir heta niha destêwerdana ezmanî a Rûsya bû di cara Rûsya ew hêz Bombebaran kirine li Mari'ê û dewrûberê wê ne ji ber ku ber bi navçeya Minbic de newin. Eger ew piştevaniya Rûsî bimênê. Hinekî metirsî siviktir dibe. Em nabêjin namênê lê siviktir dibe. Tişta dî helwesta Amerîka heta niha di vê meselê de helwesta Amerîka di piştevaniya Hesedê de ne diyar e li vê navçeyê. Weke nimûne dema Hesede çû nav balafirxaneya Helebê. Bi rastî hestekî wiha yan jî mero wiha texmîn dikir, hesab dikir ku bi hemahengî bê li gel hevpeymanê xwe yê navdewletî ji ber meseleke mezin e çûna nav balafirxaneyê. Lê derketina wan niha ji balafirxaneyê û kontrolkirina balafirxaneyê ji aliyê Desteya Tehrîr Şam wa de îşareteke ne baş, ne cihê rehetiyê dide mero. Lê balafirxane niha di bin destê Cebhet Desteya Tehrîr Şam de ye. Hêzên hikûmeta Sûriyê ku de çûne? Hêzên hikûmeta Sûriya bi çekê xwe ve paşkişe dikin û bê şer û bê tiştek bi navçeyê ku ji bo wana aramtir in bi hesab diçin. Dengê ku me lê guhdar kiriye hinek deng bi dest me ketin îro bi taybet ew xelkê ku ji Nubul û Zehra çûne hawar dikin divê hawara me ve werin em yanî li erdê mane rewşa me gelekî xirab e bang dikin li Şamê ku destêwerdanê bike ji bo wana biparêzin vekişîneke û hilweşandineke hêzê ya berfireh li hemû navçeyê rûbirûbûnê li her du parêzgehên her sê parêzgehên Heleb û Idlib û Hemayê heye. Baş e. Ev rewşa herî dawî bû temaşevanên hêja rewşa herî dawî ya meydanî bû min gel Husên Omer ev me got û bêj kir hûn dibînin li ser nexşeyê jî dibînin rengê zer rengê YPG li wê derê HSD di hêzên Sûriye Demokratîk dimînin rengê sor ev rengê ku di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ye kesk jî ev jî rengê Cebhat Nusra ye û hemû grûpên din yên opozisyona Sûriyê ne. Diçim cem mîvanên xwe yên ku li derveyê stûdyo ne, Profesor Doktor Îqbal Durre, pisporê siyaseta derve ya Rûsya ji Stenbolê li gel min e û Deniz Bistanî şirovekarê siyasî yê Sûrî ye ku berî di sê rojan li Sûriyê bûye, ji Enqereyê wê bin re be. Welîd Faris şêwirmendê berê yê Donald Trump ji Washington li gel min e. Ji Welîd Faris dest bi vê Pirsê dikim birêz Faris tu bi xêr hatî, helwesta Amerîka li hemberî van vî şerê ku li Helebê dibe çi ye?